Rejîma Esedî hemû gelê Sûrî kêfxweş bû ji ber rejîmek desthilatdar bû, zulm û zordarî li ser gel tanî, li ser jin tanî. Bi rûxandina rejîmê her kes wek dibêje cihê kêfxweşiyê bû. Lê em bêjin ev zêdeyî çar meha ev rejîm hatiye rûxandin. Sîstemek desthilatdarîk nû hatiye îro ser sîstemê Sûrî dixwaze bidin avakirin. Lê mixabin belkî di va çar meha de jî em dibînin êdî giştî gelê Sûrî her wiha jin di hundirê Sûrî de metirsiyek gelek mezin jiyan dikin. Ji ber sîstemê heyî şêwayê birêvebirina Sûriya îro metirsiyekî mezin him li ser gelê Sûrî bi hemû netewên xwe ve, Elewiya ve, Durziya ve, Kurd û her wiha li ser jin jî bi taybet. Îro giştî jinên Sûrî bangewaziyê dikin li jinên Bakur Rojhilatê Sûrî. Ku ew jî xwe dikarîbin birêxistin bikin, ew jî dikarîbin xwe biparêzin, mafên xwe di destûra pêşerojê de misoger bikin. Ev hemû anha ev rewşa heyî ku em jiyan dikin. Ji ber vê wek taybet Bakur Rojhilatê Sûrî îro rêxistinên jinên heyî, partiyên heyî, jinê di nav va partiya de îro bûyî er komîsyonê radibin ku em çawa dikarin xwe bigihîjinin hemû jinên Sûrî. Helwestên xwe bixin yek, nerînên xwe bixin yek. Di pêşeroja Sûrî de, jinê di hundirê Sûrî de bi hemû netewên xwe bi yek dengî, bi yek helwestê, bi yek nerînê ji bo misogerkirina mafê xwe di destûrê de gerek yek helwest bin. Jin îro vê şoreşê berdewam bike. Her tim ku Rêber Apo dibêje rast e, me têkoşîna jin û azadiya jin me gihandiye nê vê rê û ji niha û pê de gerek jin berdewam bikin. Ew jin jî di Wê baweriyê de ne, di wê giraniyê de ne, ji ber rastiyê em hemû deyndarê Rêber Apo ne. Hege îro em dibêjin jina Kurd navê xwe li dinyayê belav kiriye. Hege îro em bêjin jinên Ereb û Kurd heme bi hev re îro têkoşîna xwe dixin yek. Heme li ser asta cîhanê dixwazin ji bo doza jin tewriyên xwe bixin yek. Ev heme di saya fikr û felsefeya Rêber Apo de ye. Ji ber vê jî em wek jin bi taybet jî di vê pêvajoya aşîtiyê de ya ku Rêber Apo dest pê kiriye, ger em bi erk û misyonên xwe rabin, Ku em çawa dikarîbin rastî.